Ez lê derim derdor dikene, ez çi dikim nakene. Dawî dam dîhat got dixwazim fotoğraf were bişênim. Yan got fotoğrafê çi halê çi tu yek carî nekeniye ez çima fotoğraf were bişênim. Ya got ez Tirkim. Ji ber wê fêm nedikir. Yan got te psîkolojiya me xira kir got. Yek ji beşadin ku bi taybetî va 2 salê dawî pêş ketî jî stand-up di hunera Kurdî de niha Aram Dildar ê ku em wî weke zêdetir weke derhêner û lîstikvan zanin ki herî dawî jî bi kurtefîlmê xwe bi navê navnîşan li gelek devera xelat jî girtibû. Aram Dildar niha ceribandineke stand-upê kir û vê meha bolî çend devera jî derket herî dawî jî li Êlihê û Amedê derkete ser dikê di 13 û 14 Nîsanê de derbarê vê stand-upa wî de me hevpeyvînek pêre kir kan binarin bê Aram Dildar derbarê vê lîstika xwe de çi gotiye. Erê heta vêga piçekî min zêde karê sînemayê dikir kurtefîlmê min hebû wekî lîstikvan jî di hinek fîlma da min cî girt lê bi rastî çîroka min ya stand-upê ne îro dest pê dike berê sala 2008 da ku ez hêca 18 salî bûm min stand-upekî Kurdî çêkiribû û 4 cara min 2 cara li Stenbolê û carekî li Cizîrê û carekî jî li Stenbolê min lêst weşa xwe piştî ku min dest bi sînemayê kir êdî min dev stand-upê berda bi dilê xwe ya rastî yanî weşa xwe jî stand-up gava min dikir baş bû reaksiyonên gelek xweş jî distan lê weşa xwe min ew daxwaza min zêde pêra çêne bû werhasil li hev nehat min dev jê berda piştî 16 sala û dîsa ji ber ku hem şanoya Kurdî pêş ket û hem derfetên stand-upê jî çêtir çêbûn û çîrokê min jî serhev çîrokê ku min dayî hev yek komedî zêde bûn û piçekî piştgiriya hevala me û derdora min dîsa min dest bi stand-upê kir piçekî çîroka min a stand-upê wisa bû. Dizekî mihela me hebû zêde îşê xwe de baş bû ez çûm malê min got hal û meselê me hane got rast e baş e lê got wek prensîp em nakevne mala wela parêze. Ev lîstik îro li Batmanê cara heftemîn e ez ê bilîzim meha adarê min dest pê kir di meha adarê da min 5 cara lêstibû û di meha Nîsanê de jî ez ê 5 cara bilîzim heta meha Gulanê dawiya meha Gulanê ez ê vê lîstika xwe berdewam bikim havînê em ê navberekî bidinê û piştî havînê destpêka payîzê dîsa ez ê bilîzim stand-up nêzîkî saetek û 15 saetek û 10 deqe didome û yani heta ez bêjim temaşevan hebin heta ku ez bikarim xwe bigîjînim temaşevan em ê ez ê berdewam bikim vê lîstikê lê anha îro şeva heftemîne ku ez dilîzim. Min ne hişt xeber dam. Avansa min dan min got xudaya me çi bece bikişênim. Got belgesela biyografyam got tam ser şevazê bikişênim yani dişme. Min perî xwestan perîkî baş ez çûm deynê kiraya xaniyê xwe da sê çar meh xaniyê kiraya me dabû hinek xwarin û cîlbê xwe ra kirî. Piştî hefteyekî min vekir û kazlê biderim ev zilan kiye ez belgesela kê dikişênim. Min dest bi Google navê wî nivîsan ya Rabbi li ser rûyê dinyayê da çi qas suç heye evî kiriye. Bênaber qaçaxçî, esrar, eroîn, kuştin, ravandin her tişt. Stand-up tecrübe çawa dide te. Herî zêde di vî karî de çi bixweşate diçe. Yani li gorî ferqa sînemayê ya stand-upê ferqên cuda hene helbet ez zêdetir hez ji sînemayê dikim wekî dirhênerekî li ser çîrokê bixebitim û filmekî saz bikim lê stand-upê de jî ferqên wa hene tu kelecana temaşevana rasterast rûbirû dibînî ew jî motivasyonekî mezin dide miro ji ber ku filmekî mesela cana tu kurtefîlmekî jî 2 sala carekî ancak derfet çêbin ku tu filmekî bikişînî lê bi stand-upê ez dikarim her hefte derkeme pêşberî temaşevana ew reaksiyon ew enerjiya hunerî zehftir digîje min ji ber wê ez kêm gelek kêfa min jê rehat ji ber ku hez hertim bi temaşevana rûbirû dimînim û hem xwe jî pêş dikim hem jî aliyê hunerî ve zindî dimînim yani ew ji bo min gelek baş bû ferqa wê ya sînemayê wisa ji ber ku sînema dem lazim e wext lazim e derfetên aborî zêde lazim lê stand-upê de tenê nivîsandina wê piçekî zehmet e haziriya wê gelekî zor e gava ku lîstik temam dibe piştî wê êdî dimîne karê organizasyonê û derketina pêş temaşevana û karên dî. Yani dixwarin bikirin uzan çekirin falan ama bana tune bû.
البامتنا بوجا ازو هواله كي خو ما بو خدي قالت ام جي فا لقمه بخون ام كاتن دزيا كونيوان ما لقم ديتن ليه اشترسا كوبالكي هجمارتبن ما ناوي عم لقم بخون ما توزع واخوار هلبت آنها استنداپا کردی و شانه کردی ند آستا کو ام دخوازن دنه لی هولدانین گله کی باش هنه و کس بیشن مثل اردال کایا صالح یلدزوز و özcan ateşi استنداپی دکن بریاوی هنه کسی دیکربون او هیوی و هست ددم رو کمرد دخوازه میزها و هنر کردی پیش بخو و الورد کاری نو بکه هلبت ند آستا کو ام دخوازن دنه لی هولدانین گله کی باش هنه و کسی کو دخوازن دست بکن جی هنه از باور دکم اوی گشتر ببه پیشتی کو او مثلا هن بجاتنی کو دیسا شراداری کتن دستی کردادا بلکی جبو هم هنر کردی و تایبتی جبو استنداپ و شانه کردی جی ریکی نووکه کو ام بکاربن راحتی بگیجن گلی خو جبر بریا کو شرادار تنبون گلک باجار کردا من مرف نکاری سالونه کی پیدا بکه کو تلور بلیزی لی دی او درفت اوی چتر ببن خنا بهم کاربن دکا صحنه پیدا بکن جبروی درفتن گلک باش لپیشیا هنر کردی هه علاقه گلجی زیده هه وکی شخال لیستکا اردال یا استنداپ اردال کیا دیار کو به هزاران انسان چند تماشا دکن افجی توی معنی کو اگر مرف کاری باش بکه و بردوامی وی کاری بکه تماشاوان جی حز دکن و مرف خود دکاره بگیجه هر کسی جی سینی حیابن چه دکتر همه امچون حمیه گردن والله ليه وكي السنة درزي نخوشي كي بتشوف جيرا درناكي سيب وصاق بله استنداپا کردی وک همو بشن هنر اندین بر به آستکی standardın gerduni vadiçe aram dildar de hemû karobarên xwe de heqeten derî li asoyên nû vedike û bername wî îşev jî gelekî serkeftî bû têr û tije bû تنا خود درخست اما مش دستي درخست تون مش خراي بيتشا دو قات تون خستي بيتشا دا دستي وي دومان عول لي خست ديغو تخيا go aha خود ديتش go rapor انا go صبح 85 go صبح 85 تماما يا زلمه زي مسألة شو فكر ev stand-up'a kurdiy çi hîz didite? Ev stand-up serkeftî bû, coşa temaşevanan jî pir bû, em têra xwe kenîn. Ez ji bê temamî Kurdan re dibêjim, huner bi zimanê zikmakî xweş e û ji bo wî jî her gav piştgirî bidin hunermendê me, şanûvanê me. Bu ez bî xemeciyê şifre sen bawî. Dilîm ebeniyam neyawiye. Ji bawer nake çünkü ehliyeta ütüne bir salê çünkü Çawa derbas bû, naverîka wê ji boî te çawa bû? Yani etkarim bêjim tekiliyek xweş hebû ji alî me û ji alî aram ji ber ku ew perdeyê tune bû, zaf samîmî bû. ji ber ku hinek jî interaktif bû, zaf kêf send ez dikarim bêjim ku ew çîrok ne ji me re dûr e, qala ku aram dikir hemûya me jî di biçkantî da me jiyaye. Ava şeva xweş xatir ایرول باتمانی جی تماشاوان گلکی خوش بوم جوشه که مازن چالکیامه بخوشی در باس بو از کیف خوش بوم و اوه جاره دیم از باتمانی دلیزم او گرماهیا تماشاوانا و تکیلیامه خوش بو جبر کو از جی باتمانی ما و چیروکی میجی همول وی در الوی باشاری چبونه تکیلیامه و تماشاوانا زودتر خوشتر چبو تاکو من هیسکری یک وقت تماشا کردن جی حس کردن و کیف خوشی جبر وقتیان شخو آرمان جمعه و که کیف خوشی تماشاوان جبر بقتن